Çû em derbasî sala nû bûn. Sala 2022 duan. Gelekî silav ji bo we. Şopînerê Dirbêsiyê FM sersala 2022 duan em li çi kesê gul me tamaşe dike, me guhdarî dike, me dişopînê. Ser rûpela Dirbêsiyê FM 101.5 em gelek silavê hezkirinê ji we rê dikin. Îro em ê bi we re bin bi gotinek xwe ya pêşiya gotina ku îro me ji we hazir kiriye jî dibêje li nav malê şêr e, Li nav êlê kitka bêkêr e. Gelo gelê me çi wateyê dide vê gotina pêşiyê me? Bi me re bin. Qewet bê ji te re? Serçaval. Çawa ne? Sağ ol elhamdülillah. Em dikarin te nas bikin? Husên im. Husên Cuma, xwedê hezbiyatê mîdya ji Dirbêsiyê. Belê wa te besteka xwe ferişandiye. Qey îro ne qedexeye tu dînê li şarê. Îro ji me re mesmû e. Tevger çawa ye? Baş e li bazar? Baş e elhamdülillah xwe baş e. Îro tevger baş e û hereke heyî. Tu dibînî millet giş daketine sûkê heziriya xwe ji bo sersalê dikin. Belê û esar çawa ne? Baş e? Esar meqbûl e, gelkî baş e û esarê me erzan in. Yanî me teqrîben tenzîlat jî çêkirî ji bo millet. Millet jî feqîr in bereqa ew jî bixwin. Berî em hêviya te bigirin ji bo sala 2022 duan gotinek me ya pêşiya heye em ê ji te bipirsin binerin tê çi şîroveyê bidiye. Gotinek pêşiyê me hey dibêjê li nav malê şêr e li nav êlê kitka bêkêr e. Bêkêr e. Avaya çawa yî weke ji te dibêjim ana meselen li malê ka malbat bi yek li malê xwe dike şêr. Xwe dike qabadayî ser malê giş seytara xwe ser malê gişî dike. Ama derdikeve ji derva malê mesela dibe dibe pisîk. Ewiloyî. Ne tiştekî. Tenê li hundirê malê. Hundirê malê tenê xwe qabadayî dibîne ama ji derva malê ew ne tiştekî. Ewiloyî. Û hêviya te ji bo sala nû, ji bo sala 2022 duan? Ez xêrê ji mileta xwe ê Dirbêsiyê û hema Rojava kamil dixwazim û înşaellah salek din hîne ji îsal xweştir bibe. Belê înşellah. Gelekî spas ji bo te qewet be jî ji te re. Ehla û sehla ser çava hûn hatine. Merheba ji te re. Alo sela yani. Çawa ye? Sax be. Çi halê te ye? Ji te razî be. Apa ewil çi em te nas bikin? Ez vê derê min Dirbêsiyê em. Navê te? Xizirê Hecbedara. Belê ser çava apo. Apo gotinek pêşiya heyî dibêjê. Ev gotin dibêje li nav malê şêr e, li nav êlê kitka bêkêr e. Yanî bêkêr e, zilamkî bêkêr ne. Yanî xwe li nav malê çi dike? Xwe li nav malê ser serê pîreka xwe mezin dike. Û li ji derve? Û ji derve valayî. Kêrî tişkî nake. Belê. Hêviya te ji bo sala 2022 duan çi ye? Hêviya te çi ye ji bo sala nû? Ha, walla hêviya me elhamdulillah me kêf kirî û bi xweşiyê va wê derbas bî înşellah û kêf kêfa me yî. Belê, saeta te xweş be. Me hurriyeta xwe jî stendiyê. Di eyamê qedîm de em ne wê li mala xwe bi kurmancî peyviyana. Û niha? A niha em em şorbê dixwin em em Bi kurmancî dipeyivin. Belê. Saet xweş be. Elo sala ya de. Merhaba. Ehla ve sehla. Çawa ne? Xêr sağ be elhamdülillah. Dikarim te nas bikim? Usame Dîb. Belê. Tu ji ku derê yê? Ez ji Dirbêsiyê me. Ji Dirbêsiyê. Tatî kel û pela bikirê tu çi dikirê? Yê bi xwedê xiradê serê salê ne. Belê. Em şeker min Çi hêviya te ji bo sala nû? Yê bi xwedê em hêvî dikin ku nû salek bi xêr be. Welo nû baran kêm jî bes em hêvî dikin. İnşallah xêr were. İnşallah xêr were. Belê. Apê Usama, gotinek heye ez ji te bipirsim. Gotinek pêşiyayê kal û pîrê me ye. Te gotinê wan bihîstiye gelo carna? Erê hinek hinek hene me bihîstiye. Di vî alî de gotinek hey dibêje, li nav malê şêr e, li nav êlê kitka bêkêr e. Eywa ya ino di mala xwe de şêr e, kes pê nikare. Zarokî wî ne û kes dikare jêr bê na. Em li derve kêr çikî neyê. Yanî ne di nav wê êlê ne nav eşîrê de, di nav sûkê de, li nav xelkê de kêr çikî neyê. Kes îtîbarê jî nadiye de. Kes îtîbarê nadiye bes li mala xwe şêr. Şêr kes nikare bêne ew xwediyê malê. Xelkê wilo li cem me pir in kêm in çawa ne? Ev kesê wilo ku xwe li malê dikin tiştek û li ji derve. Xwedê sêr bê xelkê wilo ne. Û xaseten wexta ku jinik hinek xurt be zilam ne li ber çikî. Li malê jî bê kêr e. Ha hinek li malê jî bikêr in li ji derve. Hinek li malê jî bê kêr in. Belê. Belê. Saet xweş be. Gelekî spas. Gelek xêr ya. Ehla sehla. Merheba ji we re. Çawa ne? Hûn derketin xiradê sersalê dikin. Wa tew ji dengê bazarê wan em nikarin biştexlin jî. Em destpêkê te nas bikin xaltîkê. Navê te? Navê min Newroz. Û navê te jî xaltîkê? Navê min Fatma ye. Belê, hûn ji Dirbêsiyê ne? Belê. Gotinek pêşiya heyî dibêjê li nav malê şêr e, nav êlê kitika bêkêr e. Hûn zanin çî mane? Wala yadê ez nizanim. Tu nizanî? Na wala. Yani kêm yani şexsiyeta wî der kêm e bes li hindir xwe xurt dike. Yani ew xwe mesilî ne xurt e û li ser zarokê xwe zalim e. Û ji der bi bêkêr e. Bêkêr e. Şexsiyetî kêm e. Şexsiyet sifir. Belê saet xweş be. Gelekî spas. Sersala we pîroz be. Pîroz be. Sağ ol. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa ya apo? Sax bi ya bo. Çi halê te ye? Wala sax. Tu daketî ji bo sersalê haziriya dikê çi dikê? Wala em daketin ji bo sersalê haziriya. Sersalê. Berê sersalê stran ma stran dihatin gotin. Tiştek ji wan tê bîra te? Bi xwedê stran nayên beraber nizanim. Çi digotin wextê derdiketin sersalê de? Ev hûnû digotin digotin ev sersalê ev serê salê binê salê xwedê kurkekî wî malê hûnû digotin. Wija xelkê jî pere dan wan û Û ev mask li rûyê xwe dikirin û Herê xwe çawa de xwe çê dikirin. Û carna diçûn malna av bi ser wa de dikirin. Ê te tu carî hineka av avêtî ser te? Xwedê davêtin av çawa av çûn davêtin. Sersala te pîroz be. Hêviya me bi xêr û xweşî ser te derbas be. Pîroz be ser çawa. Berî wilo jî ez ê gotinek pêşiya bidim ber te. Te gotinê pêşiya bihîstiya ê kala pîrê me. Dibêje li nav mêlê malê şêr e û li nav êlê kitika bêkêr e. Ev jî me bihîstiya jî me. Çî mana wê? Yani keçik şino yani. Ne ser keçik, ser însan bi şekil. Ser însan şekil. Ka xortin ka zilam ferqî yani nabêne. Yani ino di malê di xwe dike di berwizînê xwe xurt dike û dibêze ew û derdikeve ji derve û kitka vekêr. Naw naw ê dikelê tu sûd jê tune ye. Belê. Saeta te xweş be. Gelekî spas. Sağ ol. Xwe jî xweştir be. Şopînerê Dirbêsiyê FM gera me li vir bi dawî dibe. Ji xwe xelkê me yê navçeyê jî wateyên xweş dan vê gotina me ya pêşiya ew e ku ew însanê ku em bêjin xwe dike destehletdar di malê de li ser zarokê xwe malbata xwe lê ji derve mîna pisîkekî bêdengî dimîne. Însanekî tirsonek e. Tenê di hundirê mala xwe de xwe dike tiştekî em bêjin ku xurt e, bihêz e û destehletdariya xwe ser zarok û malbatê xwe ferz dike. Ev bi wateya vê gotina me ya pêşiya. Hêviya me ku sala 2022 duan salek şadî û bextewarî bê. Ji bo çi kesê ku hûn îro li me temaşe dikin, ji bo gelê me li her çar perçeyê Kurdistanê sala avakirina Yekîtiya Kurdî, Sala belavbûna aşîtiyê û aramiyê û xweşiyê di nava her kesî de. Salek hezkirin ji bo we, bi xatirê we.